4. Sozdan bi qurtalkirinê. Ew dê serê te herişînîn. Destpêkirin 3, 15. Eger ev ji e, tu mesîhî bî, dibî tu peyvên sirûda William Cowperî bizanî. Xwedê bi rêkeka veşartî li vînê diket. God moves in a mysterious way. Belkî bi ramantirîn û karûgertirîn peyv ji ew ê sirûdê ev peyve bin. Li pişt navçavên enîgirê ew girnijîneka ciwan vedişêrît. Heta eger sirûd bû te ya nî jî bît, hestên li pişt wê dinînînin. Ji ber ku Cowper bi sadeyî wê rastiya di ayetên berniyasên mîna Roma 8:28 de vedigerît. Em dizanîn ku Xwedê wediket hemî tişt pêk ve kar bikin. Ji bo başiya wan yên hez ji Xwedê dikin û li dîv mebesta wî hatîne gazîkirin. Li wî demê ku ramana evê çendê ew nîne ku Xwedê dê her roj bû teke te eynî yan jî baştirîn jiyan nuke dete te. Wê ramanê det ya ku pêdivî ye em çi caran ji erkê Xwedê bêhîvî nebîn ku hemî tiştên xirab bûyn dirust bikete ve. Pîlana ew ê hîviyê di destpêkirin 3:15 de dihête diyarkirin. Êkser piştî ya ku diyar dibît ku bibîte xirabtirîn guhorîna rûdanan Xwedê dibêjît. Ez dê dijminatiyê kemet navbera te û jinê de. Di navbera dîndeha te û dîndeha wê de. Êk ji dîndeha wê dê serê te herişînît û tu dê bi pehniya wî vedeyî. Li naverasta ku wî çarenivîsê gelek tarî diyar diket, rûyê Xwedê bi girnijîn, bi ciwantirîn şêwaz dibirisqît. Me li duymahîka duymahîk beşê xwe nameya hîviyê dît ku Xwedê Ademî û Hewayê bi cil û berg diket. Belê li pişt ew ê çendê, heta wekû nefret li mirovayetiyê û marî kirî, bo rolê wî di kiryara xiyaneta Ademî û Hewayê de. Xwedê hîvî bi wan da. Hosa diyar diket ku Xwedê hikmê wan diguhorît, heta piştî wî ragihandî jî. Encamê gunehê dê janeka dijwar bît di zarokbûn û nakokiyên peywendiyan û zehmetkêşan di karî de û derêxistin ji baxçeyî û ya ji hemiya xirabtir mirin û cudabûna ji Xwedê. Belê Xwedê nahêlît gunehê duymahîk peyv hebît. Heta demê Xwedê peyvên hikmê xwe bo marî jî bi dumayîkî nayên, wî nîşanek bi wê çendê da ka pîlana wî bo nifşê mirovan çi ye. Ew wan bêhîvî nahêlît. Her wisa di evan peyvên bêhîvîbûnê de em şêwazekî bo wê nakokiya ku heta afirandina nî têd berdewam bît dibînîn. Wî demê Adem û Hewa guhdarî dikir, Xwedê gote marî ku dijminatiyek ya ji kerb û kînek dê di navbera tovê yan jî dîndeha marî û dîndeha jinê de hebît. Belê ev dijminatiye wekû hevrikiyeka di navbera du tîmên teppa peyda nîne. Heta hevrikiyeka pêz wekû ewa di navbera zankoya Michigan û zankoya wîlayeta Ohio de ez piştevanê Michigan Wolverine im. Belê Xwedê ez fêr kirim ku ew dişêt heta li ser mezintirîn hevrikî di kulîja werzişî de bi ser kevît. Bi berdewamîbûn bi danana kesên zankoya wîlayeta Ohio di jiyana min de, ez fêr bûm hez ji wan bikim. Di ser evê bêhêziya şewqedar jî re, kerbûkîna di navbera Michigan û wîlayeta Ohio de çi nîne hemberî dijminatiya di navbera Hatfields û McCoys de, ku karûbarekî xwînawî bû yê ku bûye egerê mirina her çi nebît 12 zelaman ji evan xêzanan. Belê di ser ewan çîrokên derbarê dirêjahiya evê dijminahîtiyê re hatine gotin, ew dijminatiyê jî li duymahîkê piştî çend de salekên kêm ji nav çû. Dijminatiya di navbera dîndeha marî û dîndeha jinê de bi nifşekî yan jî du nifşan ji nav naçît. Ew dê bo gelek nifşan ya berdewam bît. Ademî û Hewayê hizir dikir ku dibît ew di nifşê duyê de bi dumahîk bihêt. Bi rastî demê ku rêwan yê êkemîn ku Qabîl e ji dayik bûyî, Hewayê got, bi harîkariya Yezdanî min zelamek berhem îna. Dest pê kirin 4:1. Ev girê ye deq bi deq dihête wergêran. Min zelamek berhem îna Yezdan. Demê ku ev girêye bo tefsîrkirinê ya vekirî bît, dibît hosa jî lê bihête têgihiştin, Min zelamek ji Yezdanî berhem îna. Bi wê hizra ku Hewayê hizir kir ku ev çende dişêt bibîte dûndeha sûzpêdayî, yê ku di dûmahiyê dûndeha marî herişînît. Belê kurê Hewayê bi rastî dûpat kir ku ew pitir li rêza mariyê ji rêza jinê. Qabîlî serê marî neherişand. Li şînê ewî serê birayê xwe bi xwe herişand. Xwedê bêjî marî pêkolt kir peyvên destpêkirin 3:15 berûva jî biket li ser serê wan bi rêka ku kurekê jinê serê yê dî perişînît. Bi pêkola encamdana ewê çendê, marî peyvên destpêkirin 3:15 bû êkemîn ji gelek caran cêbecê dikir. Xwedê gote marî ku weko parçek ji dujminatiya di navbera dîndeha wî û dîndeha jinê de ew dê bi pehniya dîndeha jinê vedet. Di cudahiyeka giring de, hewlên mezin ên marî da ku dîndeha jinê biherişînît bi tenê pêvedana pehniya wan e. Bo demekî dibît marî hosa hizir kirbît ku ewî dîndeha jinê paqij kirbît. Belê dîndeha Xwedê soz pêdayî bi sana hîna mirît. Li nêzîk Ademî û Hewayê kurekê dî jî dibît, tovekê nû ku navê wî Şît e. Destpêkirin 4:25. Her wesa dûndeha soz pêdayî bi rêka wî berdewam bû. Belê erê dê Şît ew bîtin yê ku dê serê marî herişînît. Eger li ser xwendina destpêkirin berdewam bîn, zîka diyar dibît ya aşkera ye ku Şêt ew nîne yê ku serê marî perişînît. Û bi rastî em bi lez gefeka diya dijwar ji dûndeha marî dibînîn. Li wî demê ku dûndeha Ademî û Hewayê fermana ku bi ne xudan berhem û zêde bibin, hosa diyar dibît ku piraniya dûndeha wan ber bi aliyê dûndeha marî ve diçûn. Wekî Qabîlî berî wan, ew ji pîlana Xwedê ya resen û fermana wî direvîn ku pêşkêşiya wî wek ku helgirên gewherê wî di afirandinê de bikin, li şûna ku xizmeta wan bikin ku pêşkêşiya Xwedê di cîhaneka keftî de bikin, her wek ku ew li hîviya wî bûn ku soza destpêkirin 3:15 bi cih bînin, xelkî berdewam bedkariyên xwe zêde dikirin. Weko pêxemberatiya destpêkirin 3:15 beşên destpêkê yên pertoka pîroz diyar dikin, em dişên her çi nebît du babetên giring ên hemî dîroka qurtalkirinê bi kiryar bibînîn. Ya yekê, dujminatiya di navbera dîndeha marî û dîndeha jinê de gelek ya rasteqîne ye, ji kuştina Habîlî heta zêdebûna bedkariya nifşê mirovan. Ya aşkera ye ku mariyê rijd e, derbarê hevrikiya pîlana Xwedê bo dîndeha jinê li her çerxekê. Ji ber evê çendê em dişên babetê duyê giring bibînîn. Mar û dîndeha xwe amade ne her tiştekî encam bidin da ku pêxemberayetiya Xwedê berûva jî bikin û serê dîndeha jinê biherişînin. Belê encamê evan pêkolan bi xwe jî pesendkirina pêxemberayetiyê bi xwe ye. Hindî ew pêkolê bikin. Mar û dîndeha xwe bi tenê dişên bi pehniya dîndeha jinê vedin. Belê bila xelet ya ku rî ded negihîn. Ev e ne peymana yên û giyange ku her kesek çaveriyê diyarbûna dîndeha jinê ye û înana hevsengiyê ye bo hêzê. Rastî ew e ku demê Xwedê biryarê didet, nîşa dîndeha marî bidet, ka ew tişê çi biket, nehevsengiya rasteqîneya hêzê wek ronahiya rojê aşkera dibît. Em dişên destê serwerê Xwedê di evê çendê de li du cihan li beşê destpêkê ji pertûka destpêkirin bibînîn. Li destpêkê demê bedkariya mirovayetiyê gihiştiye gopîtkê, Xwedê biryar da, dîndeha marî hemiyê di lehiyê de ji nav bibet. Ew dîndeha rasteqîneya ji jinê may Nuh û xêzana wî bûn. Dîndeha marî hate qirkirin û dadkirina razdara Xwedê hate nîşandan ku diyar diket ew derbarê dadkirina gunehê yê rijd e. Pêdivî em ji bîr nekin ku dadkirina Xwedê dê bi ser wan kesan de hêt yên ku berdewam dijayetiya xwe danî û desthilata wî li ser wî dikin. Belê eve ne dûmahîk serkeftina vebiriya dîndeha jinê bû. Çunku kurê Nûhî bi xwe bi lez ber bi rêza marî çû. Li destpêkirin 11 dîndeha marî şînd bûne ve. Ew ê dîndeha marî diviya navekî bi xwe bi rêka avakirina borcekê dirust bikin. Her çawa bît, careka dî em diyarbûna hêza Xwedê ya serwer dibînîn. Ewî belbele û alozî wekû dadkirin îna û pîlanên wan yên xwe mezinkirinê li Burcê Babil rawestandin. Tu destpêkirin çar 11 hemiyê û hemiya may ji pertûka pîroz dibînî. Bi rastî ew tenê temameya destpêkirin sê 15 ye. Li wî demê ku dijminatiya di navbera dîndeha jinê û dîndeha marî de şerekê rasteqîne û berdewam bû. Ew soza ku di êkemîn ragihandina deng û basê xweş de çu caran cihê gumanê nebûye. Di beşê me yê bihê de dê me çav bi zelamekî kevin yê ku Xwedê bi rêka wî dê evê sozê berdewam ket û erkê xwe yê peymanê rohin ket. Hizrên serekî di xwedêniyasiya pertûka pîroz de, qurtalkirin dîndeha jinê, çîrok heta nuke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademê û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênî.